Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan, xwişk û birayê hêja û berkeftî, amadebûyê hêja, silavê Xwedê li ser we hemiya bin û gelek spas bo amadebûna hango evro bo destpêkirina helmeta hilbijartinê li parêzgeha Duhokê. Ez gelekî xweşhal im careka dî piştî salekê li hilbijartinê Herêma Kurdistanê vê carê em ê kom bî bo hilbijartinê Perlemana Iraqa Federal. Hêvîdar im wekî her car lîsta partî lîsta 275 vê carê serkeftineka mezin dest vebînît inşallah. Hêviya Xwedê û dilsoziya zarokêt pêşmergêt qehreman, kadirê wefadarê partî, cemawerê xoragirê Rêbaza Barzanî, em piştrastîn ku di vê carê ji serkevîn, bes me divêt meztirîn serkeftin li ser astê Iraqê bi dest bînî. Hemî hilbijardin giring in. Bes vê carê ev hilbijardina me bo hindê ye em nûênerêt rasteqînêt xelkê Kurdistanê pinêrîne Bexda da li wêrê dakokiyê li mafê destûriyet xelkê Kurdistanê bikin. We ev xwişk û birayêt hatiye berbijêrkirin, heme kur û kiçê tingûne, xwişk û birayê tingûne. Wes yê di wê bawerê de dê baştirîn reng parêz parêzgariyê û berevaniyê li mafê xelkê Kurdistanê kin we hêvîdar im serkeftî bin inşallah. Hilbijartina me mica hingumandî dikeyn. Bes neçarên çunkî xelkekî dîş mihawelê diket catî partî ew biçin wel van postê giringê hikûmetê yan perlemanê wekî nûênerê xelkê xwe bidene nasandin û me dît çendîn caraş eger partî li cihekê beşdariyeka karame û ya bi hêz nebît xelkekî dî nûênerayetiya xelkê Kurdistanê kirbît hemû gavê mafê Herêma Kurdistanê hatiye pêşêlkirin. Ber hindê zor zor giring e nûênerêt rasteqînêt xelkê Kurdistanê ku nûênerêt partî ne ew serkevin û ew nûênerayetiya hingû bikin. Ber wê çendê zor giring e heme beşdariyeka karat van hilbijardina de bikin. Dûnê rengê hingû dît bît cenabê serokê helmeta hilbijardinê bû partî dest pê kir û emrê cenabê wî bû me hemiya diyar û rûn in. Lazim em heme li ser rênimayî û amojgariyê cenabê serokê berdewam bîn we bi rengey helmeta hilbijardinê dest pê bikin ser xwe. Astekê berz, rewiştekê berz yê partiyetî yê Rêbaza Barzanî ku şayanê hingû ye, em ku rengê dê çîne di va hilbijardinane de. Bes heman wext de du peyamêt giring cenabê serokê hebûn ez hez dikim dubare bikim ev e. Peyama yekê ew e ku lazim e her partiyekê dilsoz yê berdewam bît bo berevaniyê li mafê xelkê Kurdistanê. Vê carê erkê van xwişk û birayê me ew e parêzgariyê li mafê destûriyê Herêma Kurdistanê bikin li Bexda. Ev e erkê yekê ye û ev e peyama yekê ye ku lazim e partî berevan û parêzvanê mafê xelkê Kurdistanê bît. Peyama duyê bo nehezêt partî bî ku cenabê we emir kirê bes e xwe mandî ken çunkî partî pingû naşkê. Emîş gelek spas. Emîşê di wê bawerê de partî naşkêt çunkî Serok Barzanî serokê me ye. Çunkî. Rêbaza me ya pirel qurbanîdanê û mandîbûna pêşmergêt qehreman û xwîna şehîdêt Kurdistanê di rêka Partî û Barzanî de ev welate yê geştandiye vê qûnaxê li ber wê çendê heta riha şehîdêt me digel me daye û duayêt binemalêt şehîda û daykêt şehîda dige me dane heta ev cemawerê xwe ragir dige me daye Partî çi cara naşkir. Xwişk û birayê têja, bo ev hilbijardine bo me digiring in. Ev hilbijardine bo me digiring in çunkî karêgeriyeka rastewxwe ya li ser jiyana me li Herêma Kurdistanê heye. Me dît ev wextê borî çend asteng bo me hatine pêş. We çend plan beramberî Herêma Kurdistanê gêran bo hindê em serkeftî nebîn. Sereray va hemi plana, sereray va hemi qeyrana ne bi tenê em ranewestayîn belkî em berev pêşî jî çûyîn. Bes giring e ew cihê ku plan derheqê xelkê Kurdistanê têne gêran, ew cihê ku mafê destûriyê xelkê Kurdistanê tête pêşêlkirin, em beşekê şerê xwe veguwazîne Wê meydanê û ew meydan evro Perlemana Iraqê ye li ber wê çendê ev xwişk û birayê pêşmerge dê vi şereyî lazim e bo me li wê perlemanê bike. Xelkê dî şanaziyê pindê diket ku nehêlaye bernameyê hikûmeta Herêma Kurdistanê berev pêş biçin. Şanaziyê pindê dikin ku hêz bîne li sahê dî. Bes em şanaziyê pindê dikin ku di saha Herêma Kurdistanê de em hemû gavê di xizmeta miletê xwe de bî û çi cara me musaweme li ser heqê miletê xwe nekiriye. We zor giring e Ew cihê ku pêtiviye bergirî li mafê destûrî bête kirinê û hemû xalê destûrê bêne cêbecêkirin, tewecudeka bi hêz me hebît, beşdariyeka bi hêz me hebît, bo hindê nehêlîn hîç kesek her bîr û bawereka hebîtin, bo dijayetiya herêmê pê çênebît planê xwe ser bêxît. Eger. Texmîna xwe tê de bikin zor cara bername û planê tevî bo hindê nehêlin Herêma Kurdistanê bi mafê xwe yê destûrî şad bibît yan berev pêş biçît. Me zor bernameyê tevî zor caraş em ê di serkeftî tê de bes şiyanêt me û hemû quwet û hêza me zor cara beşek bo hindê biye xizmeta hango bikeyn beşekî ji bo hindê biye beramberî van plan û Van bernameyê ku bi dijî hingo hatiye danan beramberî wan rawestîn. Eger li wêrê eger li wêrê ev mecale heba em pê çêbîn li wêrê serkeftî bîn û li wêrê pêz bîn bêguman hemû hêz û taqetê me da bo xizmetkirina Kurdistanê bin û Kurdistan çend pêşkeftiye da du cihende pêşkevî. Zor xalê destûriyê te hêjta nehatîne cîbecêkirin. Kêşa me kêşa mûçeyî niye. Kêşa me kêşa nasnama neteweyî ye, ya axê ye, ya kiyanê Kurdistanê ye, ya mafê xelkê Kurdistanê ye, ya pêkve jiyanê ye, ya hemû ayîn û netewê cuda ye di welateyê de ku em şanazî ve pê çêdibîn bibêjin evro Kurdistan nimûna pê nimûna pêkve jiyana hemû netewe û ayîna ye. Eger Partî li Perlemana Iraqê ya bi hêz bît, bêguman dê pê çêbît karîgerî û tesîreka zor li ser dariştina yasaya hebît we rêgiriyê biket ew bernameyê ku bi dijî herêmê heyî. Ber wê çendê me her çende me pêşî nûkeş em tu wê baweriyê de bên ku Iraqeka federalî dê zêdetir xizmeta Herêma Kurdistanê ket bes mixabinî ve zor kesê tey bawerê federaliyetê nebûye we zor bendê destûrî ji destûrê Iraqê de nehatine cîbecîkirin. Divêt em ser tek tekê wan xala rawestîn و hewleka cidî bideyn pêş hemû tiştekê babetê kiyanê Kurdistanê misoger bikeyn و rêkê nedeyn kesek rojekê temaê bînîte ser hîç busteka xaka welatê me. Babetê dî mesela misteheqat û Babetê darayîya Herêma Kurdistanê ku mixabinî ve me dît eve çend sal e wekî karteka siyasî dijî Herêma Kurdistanê tête bikarînan. Ew îş li ber hindê çunkî tewacuda me li Bexda hind ya bi hêz nebûye. Me em wê baweriyê dabûn destûr dihête cîbecîkirin bes mixabinî ve ne destûr hate cîbecîkirin we ne kesekî ji wêrê bî pêçê bît catî me parêzgariyê li mafê me biket. Bi hindê Em tuya dest û baska helkeyn, em biçîn parêzgariyê li mafê xwe bikeyn eve careke dî. Eger Bexda ya piştîvan bît, hikûmeta federalî ya piştîvan bît û heme pabendbûnê xwe yê destûrî beramberî Herêma Kurdistanê cêbecê biket, bawer bikin Kurdistan dê gelek zûtir çîte qonaxê zorê serkeftîtir. Ev middetê çûyî zor kesa bawer nedikir ev destkefteş me hebin. Zor rêgirî hatine kirin. Çi li nav xwe û çi li derve. Plan hatine geran. Ew bernameyê di me hebûyî bo xizmetkirina xelkê Kurdistanê bêne ragirtin we nehêlin em serkevîn. Kesi bawer nedikir em pê çêbîn van astengane tê perînîn û van xewnane bikeyne rastî. Madem heta noke em serkeftî bîne, lêreyê ve umêda min gelek zêdetir e ku dê serkeftinê zêdetir, pêşkeftinê zêdetir înşallah hêne dest. Lêre me zor projeyê hebû ez hez dikim hindeka bo hûn ku behs dikim çunkî zor giring e wextê hing diçin ge xelkekî taxivin we daxwazê dikin baweriya xwe dengê xwe bidene kandîdêt partî bêguman dê pirsin bo bo partî bo kesekî dî ne. Ev pirsyara me ji ya li hawelatiya hey. Bû partî, bû kesekî dî ne. Hêv kenê ka partî bo hingo çi kiriye, hêv kenê ka xelkê dî ji bo hingo çi kiriye. Ev e caba me ye bo ev xelkê ku hêşta guman hebin li ser hindê ka kandîdêt xwe çawa hilbijêrin. Hêv kenê di wextê di rojê tengavî de partî li sengerê di pêşiya bergiriyê bû, sengerê di pêşmergey pir bûn li endam û serkirdê di partî, pêşmergê di partî ku berevanê li xaka Kurdistanê dikir, li kerameta miletê me dikir. Ev roj partî serkêşê qafîla avedaniyê ye. Li ber wî hindê Partî lazim e bête hilbijardin layê xelkê Kurdistanê ve we baweriya xelkê Kurdistanê bû partî bît çunkê di xweşî û nexweşiyê de hemû gavê partiya dige xelkê xwe dabû we çi cara ji xelkê xwe bi cî nehêla. Kake carê biweste. Carê biweste, biweste. Ba qise ba qisekan tewaw ke. Ba qisekan tewaw ke. Ez hez kem pirsyara van yani bila xelkê me pirsyara leyenê dî biket. Hemû kesekî azad e bi xwe bangeşa hilbijardinê biket. Her kesekî azad e behsî bîr û boçûnê xwe biket, behsî bernamê xwe yê hilbijardinê biket, behsî dahatiyê welatê xwe biket. Azad in. Bes aya belêndan û we'eddan tenê bes e? Yan lazim e em helsengandinê li ser kar û kirdarê va leyanane biryarê li ser wê çendê bideyn? Partî nahêt we'd û belêna bidete xelkê Kurdistanê û bibêjî dengê bidene min çunkî dê filan rojê bi hûn got tişteyê ke man dê vê destkeftê bi hûn got bi dest tînim. Partî hin destkeftêt hey ku biçît serbilindî bibêjite xelkê min ev heme destkefteyêt bi hûn got hebî û ez hez kem lêreyê ve piştîvaniya hûn got vêk ra Destkeftê zêdetirî ji bo welatê xwe bi dest bînin. Ew mêjûya partî heyî, ew xizmeta partî kirî, ew şehîdê partî dayî, ew zehmeta partî kêşayî hîç leyenekî dît Kurdistanê de niye pê çêbît milmilane partî biket. Renge xelkek li me nerehet bît, renge xelkek tewequatê dî hebin bes bawer bikin. Bawer bikin partî nahête qiyaskirin ge hîç lehenekê. Destkeftê partî nahêne qiyaskirin ge hîç lehenekê. Dilsoziya partî û wefadariya partîş bo ax û xelkê Kurdistanê nahête qiyaskirin ge hîç lehenekê. Me lêre bername datnan çawa xizmeta xelkê Kurdistanê bikeyn, lehenê dî bername datnan çawa nehêlin em xizmeta xelkê Kurdistanê bikeyn. Ferqa me û wan eve ye. Em ê di xizmeta hingû de ew rêgir bîne em xizmeta hingû bikeyn. Ferqa me eve ye. Bes bi serbilindî ve wextê hing çin daxwazê li dengê xelkê Kurdistanê dikin bibêjinê dengê bidene me çunkî me sîngê xwe kiriye qelxan bo hingû bo hindê şeref û kerameta miletê xwe biparêzî. Bibêjinê dengê bidene me çunkî em ew kes bîne yê ku hemû gavê beramberî dijminê di vî welatey em rawestayî. Dengê bidene me çunkî me baweriya dahatê yanî paşeroja vî miletey hey, me baweriya ayendê vî miletey hey û ev tiştê me kirî heta noke pêngavê di seretayî ne yê di bîdayî ne bo destkeftê di zorê zêdetir. Kerem ken ba behsê hindek projeyê hikûmetê bike. Ev hikûmete rast e hikûmeta Herêma Kurdistanê ye, bes serkirdayetiya vê hikûmetê li layen Partî Demokratî Kurdistan bûye. Şanaziya hikûmetê bo hemû xelkê Kurdistanê ye, bes şanaziya partî zêdetir e çunkî serkêşê vê hikûmetê û Ecendaya vê hikûmetê li terefê partî ya hatiye danan û hatiye cêbecêkirinî. Ji ber vê hendê meztirîn destkefta vê hikûmetê careka dî bo partî vedigerêt û heqeng heme serbilind bin û şanaziyê bi hindê bikin ku ev hikûmete hikûmeta hingû bûye, ev destkeftê di vê hikûmetê ji dest înay encamê piştîvanî û dengê ting û palpiştiya hingû bûye. Em wekî Herêma Kurdistanê heta vê gavê me bes 5 li sedê li dahatê Iraqê yê dest dawî 5 sedê. Ez hez nakim çime nav reqema ka çawa ev miadile hatiye hesabkirin. Bes ew mîzaniya ku hikûmeta Iraqê danayî û ew tefasîlêt ku çûet nav da li encamê kotayiyê bes 5 li mîzaniya giştiya Iraqê ya bo Herêma Kurdistanê hatî û ev pêşkeftina vê gavê di Kurdistanê de hey. Her çend e rêja nifûsa Herêma Kurdistanê vê gavê bi dû ew îhsayatê di vê dûmayê hatiye kirinê 14 li sedê ye. 14 li sedê Nifûs 5 sedêl dahat. Ev destkeftê li Herêma Kurdistanê hey bi 5 sedêl dahatê Kurdistanê bû 14 sedêl nifûsa heme Iraqê hebîne. Beramberî wê 86 sedên nifûsa heme Iraqê 95 sedê dahatê Iraqê li ber dest bî. Bila bên berawird bikin ka dê ev pêşkeftinê di vê gavê di Herêma Kurdistanê de hey yan her bajarekê dî Iraqê bila hêvkenê ka pêşkeftina Kurdistanê li çi ast e û pêşkeftina bajarê dî vê gavê li çi ast e. Zor me zor hewlê daybû endê xelkê me yê asûde bî. Hindek heq heqê zor zorê seretayî ne bo xelkê Kurdistanê. Êkil wa kehreba. Kêşeka sîh saliye heta vê gavê hemî Iraq dest vet nalênît û nehatiye çareserkirin. Me sala 2023 biryar da û bi diristî sala 2024 dest avête Bernameyê ronakî bû hindê kehreba Herêma Kurdistanê bikeyne 24 demjimêrî. Şukur bo Xwedê vê gavê senterê heme bajêrê me yê mezin, her çar parêzgeha Duhokê, Hevlêrê, Sileymaniyê û hemû parêzgeha Helebce yê dibiye 24 demjimêrî û ege Xwedê çêket bo sala bêt sala 2026ê hemû Kurdistan dibîte kehreba 24 demjimêrî. Eve êk bêl wan xalêt ku zor kesa guman hebî em pê çêbîn serkevîn tê de. Bes îradeka hêz ya xwişk û birayê Tungo em pê çêbîn bi bernameyê bikeyne rastî wet amadeyne ezmûna xwe bêxîne di xizmeta hemû Iraqê de û eger wan bivêt em di amadeyne har û kariya hemû Iraqê jî bikin. Xaleka dî babetê Diristkirina sed û ponda bûye bo hindê ev ava baranê xesar neçît we çendîn sed sertaserê Kurdistanê me yê çêkirî. Hîvîdar im berdewam bên li çêkirina seddê zêdetirî ji bo hindê heme bikevine di xizmeta cotyar û xelkê Kurdistanê de. Sûd û mifayê van seddane hem bo gorîna av û hewayî, hem bo xizmeta kiştûkalî, hem bo daêxistina bîrê avê jêrzeviyê zor zora giring bûye. Bijil van tiştane projeyê zorê mezinê avê bo gehandina avê bo bo bajêra dîsan ewîş beşekî zorê li wayê temam bî û hindekî dîşê warê cêbecêkirinê de. Ev projeyê mezinê bo Hevlêrê hatiye cêbecêkirin di xîlalê 12 heyva de. Kes bawer nedikir bê suretê em pê çêbên va projane cîbecî bikin. Projeya avê bo Akrê, bo Berdereş, bo Sileymaniyê, bo Çemçemal, bo her ciyekê lazim bît ev eş yê di bernameyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de ku mesela kêşa avê, pirsa avê hîç bajarekê Kurdistanê nemînî tu em pê çêbên van em ya çareser bikîn. Ev eş destkeftekî diye ku bernama vê hikûmetê ku dîsanî jî dibêjim li layê partî ve tête rêvebirin yê hatiye cîbecîkirin û dikeftiye di xizmeta xelkê Kurdistanê de. Babetê dî babetê çêkirina rêkewbana bûye. Ev rêgewbanê di vê gavê Herêma Kurdistanê de heye ez nabêjim hemiyet xelas bî bes Nisbeka zor rêkê di me gelek gelek yê baştir bî. Nisba hewadis û rûdana yê trompêla yê kêmtir bî, kuştin û zehmet û awazara bi geştiya xelkê Kurdistanê hawilatiya dîsa ya kêmtir bî. Ev eş dîsan destkeftekî diye hing heqe van tiştane hemiya bi kar bînin li Helmeta hilbijartina xwe da û bêjnê ev ew tiştên yê me kirî hêşta ji bernamê dîş me yê têdê pê çîbîn zêdetir li van eş encam deyn. Bê ferq û cudayî bo hemû ciyaş ev projeyê hatiye cîbecîkirin. Ser astê hemû Kurdistanê, ser astê hemû parêzgeha ev projeyê hatiye cîbecîkirin. Babetê hejmarî min yan xwe çêkirina sistemekê bankî yan yê muessesêt malî li ser standardeka nêvdewletî bi Kurdistanê ev ji beşekî dî bûye li derencam û destkeftê vê hikûmetê û yê partî. Xelkê dinyayê zor zor bi asayî vi tiştê werdigirît çunkî beşekê zorê tebîîye li jiyana wan bes heta noke bo me yê we nebûye we mixabinî ve nehêlaye pêşkeftinê di aborî di welatê me de hebin. Êkil tiştê ku renge zor nehête dîtin çêkirina ev jêrxanê aborî bûye ku me Zor zor bi cidî şola li ser kirî û eve dibîte werçerxanek bo pêşêxistina jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê bi şêweyekî giştî. Eve jî ke li wan destkeftî diyêt ku bo xelkê Kurdistanê vê gavê beşekî zorê wê keftiye di xizmetê de bes hêşta temam nebûye, wextê temam bê dê encamê wê zor baştirî diyar be. Dîjîtalkirina bernameyê di xizmetguzariyê di hikûmetê Da zêdetir em pê çêbîn, xizmeta hawilatiya bikeyn, zehmeta wan kêmtir keyn, midetê bi rêvebirina şolê wa kêmtir keyn, rûtîniyata kêmtir keyn, dîsanîş ez bêjim em negeştîne encama kotayiyê bes pêngavê zorê di başê hatiye birîn, tiştê zorê başê hatiye kirin, xizmetguzariyê dîjîtaliyê di başê hatiye encamdan, êkil wan li babetê perwerdê ye ku xizmeteka zora baş a Dîjîtaliya perwerdê vê gavê li ser astê hemû qutabxanê di Kurdistanê de ye hey. Baştirkirina astê tenduristiyê, kertê tenduristî di Herêma Kurdistanê de me doktor û pispor û nojdarê zorê di başê tey bes mixabinî ve îmkaniyatê li ber destê wan yan cihê şola wan renge di astê mistewayê xwîndina wan de nebît yan taqetê di wan de nebît. Hikûmeta Herêmê va bêîmkaniyetê dixwe ji zor zor hewla day ku kertê tenduristîş karekî cidî tê de biket, reformeka baştir tê de bête kirinê da mihtacî çûne derve nebîn belkî xelkê dervê Herêma Kurdistanê ji nûke qesta Herêma Kurdistanê diket bo çareseriya pizişkî. Ev heme destkefte her hûn nebîne, xelkekî xwe pê ve mandî kirî. Şev û roj bernameyê tebî em negihîne vê qonaxê. Bernameyê tebî rêgirî bête kirin. Da çi cara berawirda pêşkeftina Kurdistanê dige cihê dî neyête kirin. Bes seraray vêj em zor zor misir bîn li ser hindê ku lazim e em berev pêş ve biçîn. Nabît bê, nabît kes me ragirî. Lazim e zêdetir em pê çêbîn xizmeta xelkê Kurdistanê bikeyn. Ev tiştê hatiye kirinê bo hingo destkeft e. Wextên çin ge xelki taxivin hêviya min ew e van tiştane bêjne xelk. Bêjne rêgirî li me hate kirin bes me ve tişte xir kirin. We ew kesê di vê gavê dawa dengê tingu dikin ew bînît ku net hêlan em va destkeftane bi dest bînîn. Ew bînît bername datirêtin û çon hevpeymanî çêdikirin û daxwaz li hikûmeta federalî dikir rêkê nedenê Herêma Kurdistanê berev pêş ve biçît çunkî waş ew qenaete hey. Waş ew qenaete hey pêşkeftina Herêma Kurdistanê kredête bû partî. Yanî heta layenê Kurdistanî dilê wa bi serkeftin û pêşkeftina Kurdistanê yê xweş niye çunkî ew jî dizanin. Kurdistan yanî partî, partî yanî Kurdistan. Ê madem weye de em bên heq û hesabekê dige yê ku dibikeyn. Em dige xelkê Kurdistanê zor serehet baxivîn. Madem Navê Partî Kurdistanê lêk nayête cudakirin, hing bû dengê xwe difewtînin. Hing bû dengê xwe xesar dikin. We bi du bîr û bawerekê yan menhecekê dikevin ku hingî dizanin ne çi ayende hene, ne mebesta wan xizmetkirina xelkê Kurdistanê ye. Ferman ev e hizba hingo dengê xwe bi denê de ew jî zêdetir xizmeta hingo bikin. Xwişk û birayê têja, ez hez nakim zor wextê hingo bigirim. Bes ev hilbijardine ez hez nakim hink we tesewirê bikin yê di Bexda ne û giring nîne bo me. Belê bo me giring in. Çunkî ew astengê li wêrê bo me têne çêkirin rêgiriyê li pêşkeftina Kurdistanê dikin. Nabît mecal hebît wêrê rêgirî bête kirinê. Diviya xelkekê bi quwet vê gavê li Perlemana Iraqê bît, bo hindê de rê xweş bibît, hemahengiyeka baştir beyna Bexda û Hevlêrê de hebît, destûr bête cîbecîkirin wekî xwe û hemû mafêt xelkê Kurdistanê ji bêne desteberkirin, wê gavê dê bînin ka dê pêşkeftina Kurdistanê dê çend zêdetir bît. Şerê me ne bi tenê li Herêma Kurdistanê ye, şerê me li Bexdaş e. We lazim e em wê bikeyn ya ku xêra vi miletey tê de, wê bikeyn ya ku destûr wekî hatî bête cêbecêkirin û destkeftê pêş bêguman dê karîgerî hebîtin li ser pêşkeftinê Herêma Kurdistanê. Hêviya min ew e seredana hemû malêt. Duhokê bajêrê dî gunda bikin we bibêjine xelkê em hez keyn piştîvan bin dengê xwe bidene me de em zêdetir pê çêbin xizmeta wan got bikeyn. Ya li ser me wacib xizmetkirine daxwaza me li xelkê dengê wan e. Berî nûke mixabinî ve gelek Gazinde hatine kirin ku xizmeteka baş ya devera Badîna nehatiye kirin. Me heme hewlê xwe dan bo hindê ferq û cudayî li hîç. Beşekê li Herêma Kurdistanê nebin û ew xizmeta lazim bîtin li devera Badîna, li bajêrê Duhokê, li Zaxo, Amêdiyê, Berdereş, Akrê, Batûfa, Mangêşkê her cihekê bîtin em xizmetê bigehînine hemû gund û bajêr. Û ranawestîn. Ranawestîn dê di berdewam bîn. Karwanê me yê kevtiye rê û înşallah heta qînaxa dûmayê ji dê di berdewam bîn. Hêviya Xwedê, piştîvaniya hingo, jêr sêbera Serok Barzanî di her serkevîn û di her nûke re pîrozbahiya serkeftina lîsta 275 min ku hemiya dikem û zor zor spas.